Tem xweş temaşevanên Çarpil Medya li ser navê malbata Çarpil Medya silav û rêzgirtinê xwe pêşkêşê ve hemî temaşevanên Çarpil Medya dikim. Vê hefteyê jî li ser bûyerû û kiryarên Rojavê ku Kurd û Kurdistaniyan têkildarin em ê sohbetekî û evekî li ser bikin. Var baş temaşevanê hêja piştî heftîkî em dîsa bi hev rane bi hêviya ku em demekî baş bi heva derbas bikin. Gel temaşevanan em zanin li Bakurê Kurdistanê ev wê neşkê di salaya pêvajoyekî Türkiyeyekî bê teror ku paşê bû herêmekî bê teror yani li seranserê Kurdistanê binpêkirina bêdengkirina Kurda da rastiya xwe ew prosedûr dewam dike. Ev çawa ji ber ku bûyer û kiryarên rojhilata navîn dest pê kir bi hêviya şer û pevçûnê û bûyerên ku li Sûriyê bûn hat ravestandin şûn de hat avêtin û piştî vê jî mesela êrişa ser Îranê rewşa Îranê ew şerê evê da ew ê jî hinekî ew ê kir ku Tirkiye hêviya wê jî bisekineka encam da tiştekî bi destê Kurda dikeve an nakeve ew ê jî şûn de avêtin herçend niha şer ravestandî be jî yani çi bû ravestandina şer hebe jî li hê encamê wê nediyarin ji ber wê jî niha van roja dîsa hem Serokê Meşta Tirkiye daxuyaniyekî da û hem ser navê AK Partiyê jî daxuyanî hat dan ku pêwîst e ew mesela çekdanînê lazim e têkeve jiyanê me dibêjin me gavên pêwîst avêtine lazim e PKK yani ew dibêjin rêxistin ew jî lazim e gava bavêje û aliyê wezareta derve û mît û îstixbaratê va bê tespîtkirin bêhêviya wê va xwaniye gav bi gav şûn de davêjin ka çi encam ji şerê Îranê derkeve yani bûyer û kiryarê Îranê derkeve ji xwin yani şûn de avêtina wê mesela çi ye yani ji xwin mesela Kurd û Kurdistanê di Rojavê de tune yani ne mesela pirsa Kurd û Kurdistanê lê ew yani militanên ku çek deynin û meseleyê girtiyen tomdir da ji bo wana ew ê hinkî qanûna da gorandin çêkin ew ê jî hêviya ew ê dêrin yani hêviya çekdanînê û encama şerê ew ê va dêrin yani şerê Îranê ku îro heye hêviya wê va têiştin ji bo wê jî piçekî pîja dijdînin yani ew ê va ji xwin hefta çûyî Ebdula jî ew ê kir ban kir got ve ewa pêşî derbas biye ketine merhela yani ewa diduwa jî tabî bi çawa dimeşe û papendê ew beyana 27 Sibatê ku berê hatibû kirin li gora wê çerçevê da em ê gihîşte gavekî dinê ku hûn zanin bîra temaşevanan tê ku divê evê da bankê da gotibû ji bo Kurda federasyon, otonomi heta mafê çandî jî ev milliyetçîtiya tundreva ew ye ewana lazim e Kurd ji wan tiştana dûr bikevin û ji bo Kurda wek lazim e neyê ew kirinê di wî warê da jî yani mesela çareseriya Tirkiyekî bêteror ya jî herêmekî bêteror ev mesela biratî xewnekî xeyal û xaf jî ew jî ber ew ê da diçe yani ber ew ê da diçe û di wî warê da nizanim bûyerên nû eke li welat hebin qasim di wan welata tiştekî li ber te hebe bîne ziman em ji ber ku rewşa hinekî rewşa Sûriyê û başûr niha gelek tiştên ku merve aş dike pêktên û rewşa şerê Îranê û ew ê em hinkî li ser wana vê hefteyê bêtir ser wan mesela namê bisekin. Bele temaşevanê hêjan ev mesela pêvajoya dewleta bêteror herêma bêteror ji aliyê aktorên xwe ve dide berdewamkirin didan berdewamkirin hê jî berdewam e lê tê xuyanê ku piçek sar bîye meriv wa dibîne êdî ev mesela sarbûnê gelo ji PKK tê ji ber ku carna beyanatê wan jî tiştên xerîb tê da derdikevin ya jî ji dewleta Tirkiye tê ku ew jî hinek haziriyê wan
جبر مثلا شر ایران و امریکا و روشلات کردستان کو تنوب قون جبوی دبیجن کو انک حاضر دولت ترکیه هی کو جارک دن وک روجاوای کردستان پژا کیجی لوی در بخد دوره ام مثلا پیواجوی پچک بورواجی دای گریدان هر چقاس لهو رخنجی بکن تخویان کو اساس تو پشت پرده دا به هفرا دومینن احتمالا کو شروان PKK'yi kol Rojavay Kurdistanê bûn û il Qendîlê bûn beşek ciwana bibin daxilê peja kêbkin ev mesela pêvajoya ez dibêjim dûr da jî piçek rawestan ne ya cemdan ne ji bo ku aliyê muxalefeta dewleta Tirkiye yani CHP û der û dorê wan muxalefet hatine ew rexne dikin dibêjin dewlet jî gav nave Dem Partî jî tiştê wa dibêje دوی مسئله دا اساس ایکو نها کتیه سقنتی کی مزن دم پارتی اجبر کو دم پارتی هم نه تمثیلکار پیواجو ہے و هم جدرایا گشتی دا وقت تمثیلکار تخویان هر تماشاوان مدزانن دمک بوری بریا 5-6 ماه وقت ev buyera پیواجو گرم بو کت ناف جواته لکردستان باکور و متروپول دولت ترکیه کردار سردستی 3000 جوین çekirin ji bo Kurda ikna bikin. Niha li gorî ku em lê kolîn dikin ya em dişopînin ew Dem Partiya ku wan civîna bi rehetî bi hêsayî çê dikirin niha nikarin di nav partiya xwe da jî çêkin ji ber ku seda 50-60 di dema van civîna da gelekî bi Tirkî dibên sıkıştırıyorlar. Yani rêveberiya demê nikare bersîva tabana xwe bide ji ber wî gelekî ketine sıkıntîkî mezin ji ber ku di berê da di wan civînê xwe da dikirin digotin wê dewlet gavên baş bavêje wê girtiya berdin wê qayyûma carek din rakin wê normal belediye başkanî werin ser wezîfa xwe heya niha dewleta Tirkiye tik gavek navêtiye di vir da hey ku me behs kiriye ez dixwazim hinek di vir da fikrê me ev xeta Kurdistanî jî barekî giran ku ser milê wan e asas yani ev 40 salî 50 saliya şerê PKK ku li Bakurê Kurdistanê berdewam bû û bi rastî îsbat bû ku piştgiriya dewleta Tirkiye jî ji bo Kurda ber terorîzmê va bibin û doza Kurda bikin doza wek doza terorîzmê piştgiriya PKK kirin lê niha ew fiyaskoya dewletê jî fiyaskoya Ocalan û PKK jî derket meydanê ku tev derewin yani herî derewê mezin wa hêviya wan salek bû 2 sal bû çend sal bû piştî azadkirina Kobanê hêviya wanî mezin Rojavayê Kurdistanê bû ku li wê derê statû bi dest dixin Kurdistan ava dikin nizam çi dikin ew hat wa hat ku hate entegrasyonê ku wa entegrasyon êdî li ber temambûnê ye li Rojavayê Kurdistanê em ê behsa wê bikin lê ez ji bo ew kê dibêjim ji bo vê derê ji bo vê pêvajoyê dibêjim yani li vê derê banga me ew e ku ev Partiyên Kurdistanî û Hêzê Kurdistanî ev platformên nû çêbûn di meha adarê da ev bigîjine hev yani eger ka em Bakurê Kurdistanê siyaseta Kurdistanî nekevin nav lêgerînekî baş ji Ocalan ra vêga jî nikaribin siyaseta Ocalan teşhîr bikin bigîjîn ne xelkê ku fiyaskoye û hevqas zulm û neheqî û hevqas bedelên Kurdadan pûç derket ji alî pûç hat derxistin ji aliyê Ocalan û dewletê va em ê carek din 5 salê din wê dewlet rêkî din derxes PKK'ya ra navekî din ji wan derxe em ê dîsal der û dora wan her wan rexne bikin û vir da wir da tiştek jê dernayê yani ez pêşniyar dikim ku niha ev mesele ev fiyaskoya PKK û dewleta Tirkiye ev pêvajo tev pûç derket ev ser van bedela û ser vê pêvajoya nû Kurd dikaribin xeta Kurdistanî xurt bikin û alternatîfekî cidî derxin ev jî ez dibêjim dematiye ku Kurd tifakekî baş bikin li Bakurê Kurdistanê û li hemî wilayetê Kurdistanê derkevin qada û Ocalan deşîfre bikin êdî ne wextê tiştekî dinê divê derkevin qadê tev çi Kurdê ku dervayê PKK da difikirin û PKK ji xwe re wek asteng dibînin ya jî ji bo pêşerojê asteng dibînin divê Kurd di vî warî da ew bikin mesela pêvajoyê yani
دوی ام بخل لیه کرد و کردستانیه یا نخوا پیواجو لوی داره بلا سرمه و هدی پرچه ناجی و بلا از کارم لوی داره وانا بیجم بر دوام وی ام کار پرچه ناجی باخفن نهال باکورن که تشته نوج چه دبن yani یک جه نوا نرحتی نوا دم پارتیه ev destpêkê ew birê Abdullah beyanekî da û piştî wî bersiva wî hat danê ku heya wiha dora car cara dora sed evê niştecî mesela belediyên ku hebûn diketibûn destê ew ê yani dem partiyê dabûn evan şaradariya da heya wiha tenê disê şaradara da zimanê Kurdî bi hinkî wara da tê xebtandin li tu şaradariyekî ku destê dem partiyê dabû mesela ziman û mesela çanda Kurdî û ew ê qet neket rojevê yani qet ji xwe rojeva wan da nebû evê navberê da ji ber ku mesela vê pêvajoya ku biratiye an werhasî çi navê lê dibin aştiya çi be astengiyê nava dem partiyê niha xwaniye warê ziman da gengeşeyekî dinê nava dem partiyê da tê domandin ji ber ku ew tiştê ku hêvî û ew ê ku pûş bûn lê tenê warê ziman da jî ew pirsgirêka ku ew jî wek birînekî wek evekî derdkeve û li Kurdistanê jî li Tirkiye jî ew rewşa aborî rewşa siyasî tundtûjî û geşkirina ku nava civatê da çêdibe niha bu diciya li Kurdistanê bûyerên gelek xirab derketin holê wek li dibistana mesela kuştina zaroka û ew ê hem mesela Sörekê hem mesela Meraşê yani ev jî trajedyanekî yani trajedyanekî xirab e civakê û xwaniye van bûyerên wiha yani metirçî heye ku di her derê civakê de ew bikin ev ji bo trafîkê ji bo malbatê ji bo civatê tehemmila kesê ji kesê re nemaye yani ev jî rewşekî sosyolojiya civaka me hatiye xirakirin tabii ev ne tenê ji bo Kurda jî seranserê Tirkiyeyê de aliyê tika jî ew ke yani trajediyekî xirab dikeve rojevê ev jî pirsgirêkekî dinê ya civakê ye aliyê dinê dewlet şûna ku ew ê bike yani rewşê piçekî hêmin bike sist bike tundtûjiya xwe dijwartir dike girtin berdewam in meselê girtina belediya ew ê berdewam in heta mesela misalekî taybet yani İbrahim Kuşlî ku di jiyana xwe seranserê jiyana xwe dijî PKK ew kir ji bo PKK alîkariya PKK mêrik ceza xwar yani ev yani tiştekî gelek berevacî li tên rojevê yani ew jî tiştekî ecêbe divan wala da tiştekî nû ber te heye tune nizanim ولا تشتي نو اوه يعني دبي تشتي تركيا قومن دبي ما عجب نبينه جبر كو دولتا تركي براستي خوش سر تنبون و انكار كرن و انها چند ملتا هاتيا آوا كرن و سر و فلسفه جي بردوام تايبت گلک زیاده سرکرتی بند مثلا ارمنی و مثلا وان كيمنته ودنا وك روماوتنا ل مثلا كردا جي اوه يعني حياة جوان به قاوازی ما باس کریا یا ندخوازن کو مثلا وی 40 سالی چا کردن برای کردان PKK و PKK جی تروریست اعلان کردن و دنیا جوان وقت تروریست قبول کرد مثلا کرداج مثلا کردیتیه در خستن مثلا تروریسم نه ابراهیم گشلی او حاکم و ساوجی کوی ifade گرتن جی دزان کو او اساس تعلقای PKK راتنه او دیجی ایدئولوژیا PKK بسالن حتی لوی داره خو پاراست خو اواکی سیاسی کرد گو از خوازم اگر هون مبدار زین جبو مثلا کرد و کردستانه جبو من دارزینا سر PKK تشتکی وای کو از فریدکم طبعا جبو دولت ترکیه ضعف زیاده تشتکی خریب نینن ل دولت ترکیه وجه باسکر یعنی براستی عالیه سیاسی عالیه عبوری عالیه سیاست دروا عالیه جواکی به هر آوای تک شوه مثلا و باسا وان بویر مکتب سیورکی و مراش کردن و واره بلکی و تماشا نکریه ل İzmir Torbalı'ya grubu ki girtine ko ve her bugün ser mektebe kadne
gruba tabii gruba vani WhatsApp'e bagırtına. Yani demek ki ev çeki organize ev fakat piştvanki heyeki tine em nizan ya Armanca van tiştaçiye. Tabii yani mesela sosyolojiya Türkiye naha da ev bu yere var çek normal berko yani çeteciti o nizanım şeylandın o kuştun katiye eli deste bine hajda sal ya. O filmi o reza filmi kol televizyona Türkiye dertkevin tabi evin mafyane o teftişte wane. Evana belli bu rojak ciki da btakın. Ev ya mesela düney ve baskırdıysa muhalefeta Türkiye birasti yani muhalefet yuka iktidare. Yani eğer muhalefet doza demokrasiye vakti bke lazime gere doza çareserkirine pırsa Kurdu Kurdistan bke. Yani ciber çifte standartı ne verin zede bahsa demokrasiye jibkin. Eğer bejin demokrasi hayat pırsa Kurdu Kurdistan'e çareser ne be? Demokrasi ne evi velati? Her çıkaz dem parti o partiye devleta Türkiye partiye Türkiye'de bejin mesela Kürt kohebeji kaşo mesela demokrasiye levanine. Mesela demokrasiye mesela Kurdu Kurdistan'e vagre da hayat çareser ne be? Ne be? Berdevami yetkarın vi bejim ko vega Türkiye hoştiştekidnere hazır ke vakuyane işaret yoğunvan belli bu başure Kurdistan'ı hem dibjartına Serokomare Irak'da o hem jî ve mesela carekdin vali gorandına valiyet Kirkukê ku yekî ji bera serokê bera Türkmenayê hat bijartin tê gotin ku divir da carekdin o calan û o bafil Talebanî û o mîta Tirka o şiiyên nêzî Îranê bi hevra ketine nav lestekekî xerab heya neha di tarîxa yekîtiya Niştimanî Kurdistan'a têkiliyekî wan û dewleta Tirkiye re xweş nebibû neha wa diyare hevdîtine bafil Talebanî û o serokê serok wezîrê dervaya Tirkiye ez dibêjim divê başûrê Kurdistanê divê meselê de em ji aliyê xwe ve her çiqas ew ji me çêtir zanin îstixbaratê wan û siyaseta xwe ew çêtir zanin lê divê meriv bad bikişîne ku dewleta Tirkiye dizane eko li başûrê Kurdistanê ber serxwebûnê va dibe Partî Demokratîk Kurdistanê ji bo ku temaşevanê me jî dizan di wextê referanduma serxwebûnê da jî dewleta Tirkiye çi tofan rakir me hêj bîr nekiriye ez dibêjim hêdî ew îşaret tehlikekî ye yani dibe ihtimale şerekî jî derxin ji wir ve Bafel û Îran û ji vir ve jî PKK û nizam çi yani tehlikekî wa hebetine be serê min de tiştek wa çêdibe ez dixwazim bala Kurdistaniya bikişînim ser wê derê ku xeterîkî hêdî ji wir ve tê ji bo wî divê em vê meselê hinekî nê şîrove bikin kerem kek wara. Niha zanin çardê nîşanê salvekera Enfalê bû ku 180,000 Kurd piranî zilam me zarok jî kîna wan de yani temenê piçûk jî navê da ji Kurdistanê yani kesên sêfîl bêgune ew bêtawan civandin û bi hawakî komkujî hûn da kirin heya niha gelek gorên wana hatin dîtin lê gelekê wan jî gorê wan ne diyarin salvekera wê bû divê salvekerê da du bûyerên girîng çêbû yek jî tabii xwezayî ji ber ku ew êrîş û zulm û ew ê encamê wê ev şerê Daişê da di sê gorên kom li ewkê navî çi ye li Nînova hatin dîtin ewana dest bi vekirina wan kirin aliyê dinê bijartina serokê Komarê a Iraqê bû yani lêştî ku ew ê ku li wê derê çêbûn levkirinên ku çêbûn ew aliyekî û mesela Kerkûkê evan her sê bûyera bi hevû dûra Rûdan yani ew ê li Iraqê hûn zanin we li gorê destûra Iraqê serok Komar Kurd e serokwezîr Şîa ye serok parlemanê jî Sunî ye bes wek prensîp heya niha serokê wezîr kutla Şîa kîjanî pir deng hanî be kîja ew be
جوانا نامزدek tê dayane ew parlamentoda tê dengdan eger parlamentoda deng negre yekê nîşan didin bûye havayê tê bijartin Suniya jî wa yani serokê ew ê jî wayê serokê parlemanê ew jî kutla Suniya nava xwe da yani ê ku pir denganî bin ê ku li pêş bin ew yekê didin pêş lev dikin tê dengdanê eger ew nebe yekê din dîsa ew nîşan dikin bes ji bo serokkomar ev tune yani ev usul tune prosedura hani nameşe ji bo çi nameşe dema destpêkê da yekîtî û partiyê îtifak kirin ew ê çaxê Mam Celal bû serokê ew ê serokê Iraqê û Kak Mesûd Barzanî jî bû serokê ew ê yani bi bijartinê hat lê wek ew ê hat parvekirin ew jî bû serokê Herêma Kurdistanê ji wê tarîxê vir da prosedûrekî yasayî ji bo vê usûla bijartina serokkomar nehat çêkirin yani li Bexdayê ji ber wê jî dema ku partî yekîtiyê îtîfaqa wan xira bû Yekîtî Niştimanê Kurdistan serokkomarê wek ew ê xwe dibîne yani wek para xwe dibîne ji ber ku li Kurdistanê piranî ne yani di hendikayiyê daye ew naxwaze Bexdayê ji destê xwe bide duy warê da jî tim îtifaqê bi ew ra dike bi Ereba ra dike yani ew ê bi şîara bi Sûniya ra îtifaqê da dike ji bo ku ew ê ji destê xwe bernede ev jî her hilbijartinê da ji bo Kurdan dibe ew ê dibe mesela nîqaşê gengeşiyê û dijberîtiyê ew pirs û pirsgirêkên ku di nava Kurda da hene geştir dike îsa jî wiha çêbû ji ber wê jî bê ku pedeke kutleya herî zêde a mezina a ew ê Kurdistanê neket hilbijartina bê wana yeneke û ew ê aliyê Ereba li hev kirin bi îtifaqekî hilbijartinê çêkirin Parti Demokratîk Kurdistan beşdarê civînê nebû lê serokkomar hat bijartin ji aliyê yekîtiyê ve kesê yekîtiyê hat bijartin bû serokkomarê Iraqê bes di vê naberê da mesela Kerkûkê ket ortê mesela Kerkûkê ku dema piştê vê komara Tirkiyê hat avakirin yani 2024 ve çaxê Aliyê Iraqê destê İngilîzya dama û îdara İngilîz li ser bû warê ew ê da heya wiha jî tu demê Türkmen li Kerkûkê nebûne piranî ji xwe hilbijartinê dawiyê da jî ji 16 endamê meşrê da tenê du kes ji ew ê Türkmen hatine bijartin yani du kes tenê ne îtifaqekî wek teko dikare Tirkiye û Iraqê û Îranê û çi pirsgirêk nava hevdû da li hevdûkirinekê kirin û ew waliyên Kerkûkê ku ew jî bavakî ku li Bexdayê û di otelekî de hatibû bijartin ew jî prosedûrekî dinê bû tevû pêl îrada wê jî kirin bi zorê wî dan îstîfa kirin li gorê ku ew dibêje yani ne bi dilê xwe min îstîfa kiriye ne bi dilê xwe min nizanim çawa kiriye û walîtiyê ew kirin yani bi aliyê Yekîtî Niştimanê Kurdistan û ê Ereba û ê Tirkmena li hev kirin bi 12 dengan yani 16 re meclis lazim e ji nîvî pirtir deng bidin wana bi 12 dengan ew kirin walî bijartin tê wê watê pedeke du ew wê hene endamê meclisê hene nekete meclisê 14 endamê meclisê civiya bûn ji vana jî du kesa deng nedan ew jî kî ji alîne nexwaniye yani tabî ji ber ku bidicî tê ew kirinê lê li hemberê vîya henkî qaymeqam û payeyên dinê dan yenekê Niştimanê hevdû îtifak kirin ev jî di dîroka ew ê da dîroka Kurdistana Başûr da şikestinekî mezin e ji bo Kurda heya wiha ji ber ku Kurd piraniya wê derê ne û her ku çû Kurda honda kir niha jî walîtî jî ji destê Kurda çû duy warê da Tirkiye serî de AK Partî û hemî aliyan jî gelek kêfxweşî û ew xwe anîn ziman ku yani ew hendikayiya ew ê Türkmena wek neştecî û xwediyê Kerkûkê dizanin
و کرکوک دبیجن باجارکی ترکمن آیا و اوی اشتری دا اوی ادعای دکن اوانا نافخودا تو دوزا کمانیه کی یا جی اتنیسته کی یا اوی که قط نایم بیراوان نه دموکراسی و حقوق و اوی نایم بیراوان لیجبو یک چار حب ترکمن یا اوی جیه که هبن جبو وانا اوی که یعنی جی واری و سرکتنش خوراد بینن او جی بس كك بارم بس او حقلينا يعني نسو جوانه iki hoş bir haklıya اگر baba. تماشاوانا ديتبن واتي او هات بجارتن دو بشف كتنا كولانا تركمان بارتيا اوكي بالتركمانا وتفجي بالشكل بوسكرت تركيا هي بوي اشارتي كتنا كولانا ومشاكرن حقلينا يعني بيشتي صدو يكسل جارك دن تركمان لوي بوالي ترك في درجي دلوان يعني حكا وان هيك وخبي بش بكن وخبي ما ظن بكن بيجن ها مدقو او در اي تركمان كردا قبول نذكر ابا تركمان بون والي يعني دبي شوال في دري ام وكردين كود درواي PKK دا تفكرن شوا فيست بيواجوا او جالانو في PKK وحياة نهات تشتي هاني سري كردا احتماله يعني ام بلكي نحقه ما ام بيجن ايخانات ميخانات للوي دري براسي تشتي دبنج ايخانات اجي ورفاتره دبي كرد نرازي بونا خبين زمان حق اي تركا حق وانتنا كو اموان رخنا بكن لي دبي سليمانية و اربيل و دهوكي دبي سياسة مدار كرد ريب دنا خلقه كو خلق بآواكي ديمقراطيك نرازي بونا خو لهمبري چين لهمبري بافل طلباني بوي چونكي او بارتي بيه بارتيا بافل طلباني مثلا یکیتی در کتیش بر کو دو وقتی اف کت روزه و ناو یکیتی دا ناراضی بونک مزن جالی ریو بریاوان واجی مجلس آوان واجی هبو لبهر آوای و دیاره یعنی اف پروژه کیه دوی مرو و پروژه در شفره که اف پروژه دیساد بیشم الپشت فکر خامه اف پروژه ایران و شیعه عراق و دولت ترکیه و PKK او جی آرمان جوان پوچ کرنا دولت فدرال کردستانه او پوچکرنا وان نیارتیال دجی ریبازا برزانی و خطا کردستانیه دوی واریدا پدکه بله او که باش برتکک باش نشان دا وک سیاسی لی دوی ریب دنه خلکه که خلق جی پروتستو بکوی او که با آوا که آشتیانه بیشتر اگر که کرد تشتی وادا نرازی بونه خو نین زمان ولا ام بدهر آوای ام خطریه دانه اف پروژه وان چار گروبا پروژه بافلو و شیعه مرکزی و پروژه دولت ترکیه و PKK و لباشور جی و روشلات جی خطری کی مازم خرابین هات و نابره دا مباسا روشلات کر مجبور کر کو ایرو دولت ایران ایریشانی سر بارگه PKK ایران و سه بله سه حب شهید بلوه داره ام لوه داره شرمزار کن لآلی که امریکی و ایرانی و اسرائیلی آگربست کن لیل آلیه دن توای آگربست تین ایریشی سر کردستان سر بارگاه کردان کن لوه داره بتوندی ام شرمزار کن و ام بانکی همی کرده دنیای کن چوال مثلا روجوا دما خودی درکتن ایرو سیاستوان کردستانی روشلات جی بوی آوای خوی درکبن یا نخواه ایران وان شر خواه وان ریش خواه سر کردستان بدومینه یعنی بتنه نه سر بارگاه پارتی ایرانه هیا نهاته گوتن در وایش زیده 600 ایریشانی نه سر باشور کردستانه ویاجی تشتکی اوگنینه تشتکی yani ne tişteki xwezaiye divê Kurd her derê dinyayê ji bo vê meselê hişyar bin û bi hevra tifakekî çêkin tifakekî siyasî ya jî tifakekî civakî ku di rojê wa da tu bûyer çêbûn kîja perçê Kurdistanê bûyerên bi vî awayî çêbûn Kurd ji bo wî rabin serpiya carek din ez dewleta İranê şermezar dikim bi navê xwe bi navê heval û dostê xwe. Niha evan bûyera nîşandin yek jî em nava mala Kurd heya safî nebe em ê bin lêstikê ber lingê dijminên xwe. Ev aliyekî ye, rastiyekî ye. Êşa me kula me bingehîne.
لرمشا أبي من خواست بسري خو يعني مثلا إيريش وكشتن وشهيد بنيا أو بسري خو وك أبي بينم أم بتوندي إيريشن لكردستان جالية چه جالية إيراني بخو وابن چه جي هوا بند وان بن بتوندي شرمزار دكن جي شرمزارية إخانته كي مازنة دجبنايته كي پر دجواره چارده مهه ایریشا درون آیفا لبارگه نوی خستن کمرا زحمت کشانی کردستان خستن پیشمرگه کی جن شهید کرد دو حبجی بریندار بون قبض نتهانی بیرامن کو یک جوانا اوی شهید بیه آلیده ایرو دوباره ایریشن کامپن کردن روشالات هاتا کرنه اوجی باجار اوه نزکی باجار هولره دجیا هات کرن یک سر کامپی هات کرن اوجی کچکی پیشمرگه شهید کت باب اوجی بریندار بو و آلیه دنجی بارگه پدکا ایران ایریش هاتا کرنه ده پیشمرگه شهید کتن اوجی جنبون o di peşmerge jî birîndar bûn yani divê navberê da kuştî û birîndarên Rojhilatê Kurdistanê piştî ev agirbestê zêdetir bûn yani ewan êrîşa najî pêwîst e em Kurd wek ew ê li dij derkevin şermezar bikin gorê hêz û taqeta xwe lê tiştekî din ê bûyerê girîng ku ciyê dilşikestinê diltezînê başvurî dibêjin ya diltezîn û bi rastî em dibêjin ciyê daxê ye ciyê êşê ye ciyê elemê ye ku bûyera Xezal Mewlan Çaperabad da bûyerên gelek xirab xewimî bûyerê xirab çi ne ev ê pêşmergeya şehîd a doza Kurd û Kurdistanê birîndar dibe bi giranî birîndar dibe pêşî wê radikin Silêmaniyê li gorî agadariyên ku komela daye ew kirine dibin Silêmaniyê li nexweşxaneya pêşmerge li wê derê ew dikin yani destpêkê de derman dikin ciyê acîlê dibin ciyê raketinê tune dişeynin ew ê nexweşxaneyên taybet piştê dişeynin nexweşxana taybet di sê nexweşxana têgerandinê yani nexweşxana Asya qebûl nake nexweş nagirandir nexweşxana bexşînê digirandir dîsa pansiman wir hesî derman yani ew ê acîl ê pêşî ew dikin nagirin ciyê acîl jî nagirandir heya ji wê derê jî dişeynin nexweşxana Farûk li wê derê jî heya ew ê digirandir û ew ê ji ber birînê xwe peşmergeya kahraman peşmergeya doza Kurd û Kurdistanê li wê derê şehîd keve ji ber birîna xwe ya giran şehîd keve yani belkî ev peşmerge bigirta hundir jî destpêkê da jî bigirta hundir şehîd biketa yani ev ji ber ku birîndar û evek biye lê pêşmergeyekî Kurdistanê li nexweşxana gerandin birîna giran bi rastî ciyekî diltezînê ye rûreşî ye sernişûfiya me Kurda ye yani ev naye ew kirine naye tarîf kirine yani ne warê nexweşxaneyê da û ne sonda doktoriyê da ne li civakê ne helakî tu tiştekî da naye ew kirin piştî vî rûreşiyekî dinê jî dest pê dike yani em rastê tiştên acêb dibin ev ê şehîda Kurd û Kurdistanê ji bo ku pêwîst e her miriyekî li mizgeftekî normal dibin dişon laşê wê dişon êzilam ve ampîrek ve dişon û bû hewayê dibin vedçêrin li goristanekî vedçêrin mixabin camiyên Kurdistanê mizgeftên Kurdistanê li Silêmaniyê ji yekî jî qebûl nekiriye ku ev pêşmergeya şehîd li mizgeftê were şûştin bi gerekçe cuda cuda lê nehiştin were şûştin ev ne dwarê dînî da ne dwarê ehlaqî da ne dwarê evê da çi sebeb dibe birabe be
نای قبول کرد yani نای قبول کردن براستی her şey marif قبول ناکه چاوا بویرکی وها کریارکی وها الولات ما دقومه ترسا ایران باندورا ایران او قصا لسر ما کرده هیه او قصا ام بندست وانن او قصا ام yani جبر چه چاوا شهیدکی کردستانی حالا مریکی بجی چاوا رینادن کو به تداوی کردن چاوا رینادن کو به شوشتن لبور اصول و قاعده و اوکی که نشوپیا کل کردستان جیه به او کرنه ککباران کار عبدالله اوکی سیاست مداره که المالا خود جیبت کرد المالا خود دده شوشتنه المالا خود بن بد کردن yani yani kekbaran evya براستی evya ciye ruraşiye Kurd dibe çi millet dibe beraber ve demil dest dibe ew wezîrê tendurustiye îstîfa bike berpirsiyarê müdûrê ya direktorê xestaxaneyê Silêmaniyê dibe ew îstîfa bikin yani ev alaqayê bi Kurdîtiyê ve tune ev mesela mirovatiye ye yani tedî tujî aciz bû yani meriv nizane meriv cümle tamam nake ku meriv çawa bersîvek wa bide yani di erf û edetê Kurdîtiyê de tune di erf û edetê İslamiyetê de tune di erf û edetê însaniyetiyê de tune yek ku nexweş ket birîndar bû gava çû nexweşxaneyê kes li nasnama wî li fikrê wî li dînê wî li mezhebê napirse ew doktor ew sonda wan heye lê ev diyare ku ev ya ne tesadüf e ev bizanebûn hatiye kirin ev sebebê şehîdbûna wê pêşmergeyê jî ew berpirsiyarê tendurustiyê Silêmaniyê ne ew siyaseta Silêmaniyê ye ew zulm û neheqiya Silêmaniyê ye bes Seîdî divê milletê Kurd gava digo yani di tiştê wiha da dibe Kurd ser piya bin eger Kurd nikarbin li cenazekî xwe xweyî derkevin li nexweşekî xwe xweyî derkevin ew birîndar ku ji bo doza Kurd û Kurdistanê birîndar biye ji bê tedawî û bê rêntina Kurda û bê tedawîkirina Diktorê Kurdistanê ku bimire ew ji bo hemî Kurdistaniya rûreşiye ew Kurdên ku dibêjin em Kurdin ya Kurdistanî ne ji bo vê bûyerê tepkîkî nîşan nedin bi rastî ev însanetiya wan meriv fedî dike bes Seîdî ya heya kingê ye yani heya kingê em ê ji hevra bi dizî xeber din ev eşkere ne yani ama ew îşaret ew e îşaret ew e ku li wê derê li ser dijîtiya Kurd û Kurdistaniyê siyasetek ava biye û berdewam bike şanê xwe hêdî nîşan de pratîkê de jî nîşan de ne tenê teoriyê da Talebanê derdkeve dibêje ku em ji bo yekîtiya Iraqê dixebitin tu ji bo yekîtiya Iraqê dixebitî nav ewkê da digevizî ji feydê Kurdistanê her tiştê wir bi dest dixî petrola Kurdistanê dibî ji xwe re difiroşî û tu nizanim çi dikî te heya kingê vê bi navê Kurdîtiyê ser Kurdiya pîkolî bikî û ji bo Kurdistan têk bivî tê siyaseta xwe bidî meşandin bes e eynî ortaxê Ocalan e ortaxê siyaseta dagirkeriyê ne bes e yani divê Kurd nerazîbûna xwe nîşan bidin ê başûr ji bo başûr tişteke ben nîşan bidin ê bakur ji vê saetê vir da jî ku nikarbin li hemberê siyaseta Ocalan siyasetek bi Afrîn dixwazî bira 5 hebin dixwazî bira 5 hebin dixwazî 500 hebin divê bi her awayî derkevin vî milletê ku nerazî ne ji van siyaseta na tiştê herî balkêş çi ye dagirker dewletên dagirker em hema ji başûr dest pê bikin ev 100 sale nikarbû li wê derê walîkî bidan bijartin bi Kerkûkiya bi Tirkmena ku ne Kurd bi navê siyaseta Kurd wî ne bijartina wê çawa ew biya walî li Bakur jî aynî tişt e xwestka ê mihetabê me ne dewleta Tirkiye biya wana bi navê Kurdîtiyê dertên lê ji dagirkera zaftir siyaseta wan ser têkbirina Kurdistanê ye heya kingê em ê vana teamûl bikin niha şerê İran û Iraqê ev agirbestekî dest pê kir
û piştî wê li Pakistanê hevdîtin hatin kirin. Di wan hevdîtina da rawinda pêşî bû her yekê lê nêrînê xwe vê xwe anîn ziman. û wan zanin ku ev şerêhanê bandora xwe warê aborî warê ew ê da ji ber ku ewa Hurmuzê hatibû girtin kendava Hurmuzê ji bo wê jî ticareta ku ji wê navçeyê diçû û petrola ku ji dinyayê ra ji wê navçeyê diçû hatibû girtin ji bo wê jî buhayê hem petrolê dinyayê pir zêde bû hem jî buhabûn û rewşa aboriya navnetewê jî tevlî hebû ji bo piraniya dinyayê. Hinkî welatan tabii ji bo wan zêde pirsgirêk nebû. Mesela wek Amerîkayê ya jî wek Rûsyayê lê gelemperî ji bo welatên dinya pirsgirêk bû ew buhabûn û ew ê. Di vê naberê de Amerîka biryar da ku ew keştiyên ku herin aliyê Îranê va ya jî axa ew ê va pêşiya wan bigirin müdaxala ew ê kir. Yani tengava Hurmuzê kir. û hevdîtin li ser wê piştî wî hevdîtin îro ya do dest pê kir li evê Pakistanê beş ewa diduwa tora diduwa dest pê kir. Di vê hevdîtinê de hinkî bazar tên kirinê li ser mesela ew ê mesela atomê çawa bikin çawa nekin pêşiya wî bigirin. Di wî warê de xwaneya danûsandin ber bi ew ê vadiçe yani gorê wan ve ber pozîtîv vadiçe. û Îranê îro ew ê kir biryarekî sandin ku ewa Hurmuzê bê astengî ew gemiyên ticaretê ew ê ew keştiyana rehet herin werin ev jî di warê hem erzanbûniya petrolê da û hem warê astengiyên aboriya navnetewê da wê xwedî bandor be yani dest pê gelke pêşta bûyerê û kiryarên nû jin çê nebe. Aliyê dinê hemahengiyekî Kurdistanî hebû yani Partiyên Kurdistanî em zanin hemahengiyekî levkirinekî li Kurdistana Rojhilat pêk anî bûn. Ewana li ser van ewa beyanekî hevbeş ew kirin. Aliyekî de di wê beyanê de di binî de piçekî ewa xwe jî tînin yani rexnê xwe jî tînin ne gelek vekirî be jî rexnê xwe tînin rexnên heq e. Yani ev akirbest eger rejima Îranê gohranina rejima Îranê mafê mirova heqê Kurda û pêk hatên dinê neynin ew ê pêşerojê da xirabtir be. Pêşerojê da bibe sebebê bûyer û kiryarên navxweyî ê xirabtir. Di wî warê da êşa xwe tênin ziman şikê xwe tênin ziman ew jî heqin û hêviya wan ew e ku ev encam da mesela rewşa mirovayetiyê rewşa pêkhateyan mafekê pêkhateyan di lehevkirina ku pêşerojê da nava Amerîka û İsraîl û Îranê da were ev jî têkeve rojevê wextê nekeve rojevê êş û elemekî dinê dikare bixur bîne. Lê di binî de tê gotin eger uranyum Îran teslîmê Amerîka bike yani derxe derve Îranê ve Amerîka jî dikare lemberê wî ew perên Îranê ku hatiye rawestandin li dola 20 milyar ya zêtir kêmtir neyse wiya serbest berde di wî warê de danûsandinên kûr tên kirinê ev jî encamekî metirsiyê tîne ku tenê mesela petrolê da Amerîka û Îran û İsraîl li hev du bikin meseleyên îdarî û navxweyî û warê mafê însana û heq û hukuk divan encama da tu evekî cî negre. Xwin ev temsilciyê Trump li Antalya jî anî ziman ku pirsgirênkên herêmê lazim e xelkê herêmê bi xwe çareser bike. Ne bi tund û tujiyên mudaxala derva. Ew jî rêyekî dinê nîşan de ku ev pirs û pirsgirênkê ku li herêmê çêdibin zêde piçekî jî Amerîka dûrê wan mesela bisekinin. Ew jî aliyekî dinê meselê ye nîşanekî ye. Meriv pêşerojê ji aliyê Kurda da en hindik ji bo dema kin metirsidariyekî zêde ye. Ev êrîş û ew ê ku dawiyê li başûrê Kurdistanê li hember Kurdê bên Rojhilat ê ku li başûrê Kurdistanê ne tên kirin jî ev jî nîşana wê ye.
yani nişana ve ev ku jinaha peda ve erişen ser Kurda hem le Rojavate Kurdistan'ı hem jî Aliye Başuruan ve tundu tujîya ve xortir bibe em evîdarin Kurd wî warê da piçekê hişyar bin levkirî bin. Duan wala da xwatinê xwe yê dawiyê jî ew bike em ez bi xwe dibêjim yani ev şer wê bi xwe re Kurdistanekî bîne ez gelekî jî divê bi hêvîdarim di vê meselê de û Amerîka bi xwe xweyê vê bölgê bi xwe ye her çika jî ew Tirka li Antalya gotibe nizanim ev problema herêmê ye başa ku problema herêmê ye vahe niha 4500 askerê Îranê di gemîkî da di nîvê rê dane ew jî tên başa ev çi ye çi têne çi xêr e heyayê ku ev millet tera nebin heyayê ku İran ji bo taybet ji bo İsrailê xeter be ew İran wê wisa nemîne ez ji vê gava mizgîniyê dim hemî Kurdistaniya û wê Kurdistan li wê derê ava bibe wê li başûr jî serxwebûn çêve û li Rojhilatê Rojavayê Kurdistanê jî gava dî me got entegre çê dibe lê ev entegre apo û dewleta Tirkiyeyê ne entegre Kurdistaniya ye Kurdistan bi te awayî vî qebûl nakin ji wan re rê vedibe û bira hiç Türk baweriya xwe bi Colanî nînin Colanî ne hevalê wan e Colanî mecbûrî bi wan re ye Colanî hevalê İsraîliya ye ve heyayê ew jî Golanê jî teslîmî wan kiriye îmze jî kiriye yani pêşeroja Kurdistaniya ye lê ê min tiştê min eşîne bi navê Kurd û Kurdistaniya ev lêstikê Kurdayî ku ser Kurda çê dibin bi rastî ev ya yani ew ku meriv diketîne ha yani medgo başûr serxwebûnê ve çet dîsa ev taleb çi ye pavele nizam çi Quzulkurta derket xwegîştan de Tirka jî bi çawa xwegîştan de wan em vî jî nizanin ya jî Tirkiye hêviyê xwe ji berzaniya û ji qedepê birî dîtî ji bo wan xeter e ew dere dewlet wê ew çê bikin hêdî xwestin kanala Ocalan û ew kê xwebgî jî ne pavel lê sal pêşeroja Kurd û Kurdistaniya ye tenê bira Kurd hişyar bin vanê ku rêlberiya doza Kurdistanê digirin Kurdên ku rêlber digirin derheqê wan da hişyar bin werin ba hev yekîtî û tifaqê xwe çêkin wan deşîfre bikin heya deşîfre nebin doza Kurd û Kurdistanê nakeve riya xwe û spasiya temaşevan dikin bimîn xweşiyê daha êvar baş temaşevan hemî ra gelek spas bi hêviya xeberên xweş ve heya heftekî dî bi xêr û xweşî bibînin ser çavan